Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest dest pê kir. Mêvanê xeleka bernameya me nivîskar û helbestvan Gulal Kasanî ye. Dem baş mamoste. Dem baş ser sera ser çava. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bê. Gelek spas ji bo te ji bo vê derfetê ku dama em beşdarî vê xelekê bin. Spas xweş mamoste Gulal. Belê guhdar û bînerên me ji xwe me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Gulal amade kiriye ka em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe dikin. Nivîskar û helbestvan Gulal Kasanî di sala 1968 an de li gundê Sûgiya yê girêdayî bajarokê Tirbespiyê ji dayik bûye. Kasanî xwendina seretayî li dibistana gund qedandiye û ya amadeyî û duayî li dibistanên Tirbespiyê bi dawî kiriye. Li Zanîngeha Şamê Fakulteya Mafnasiyê sê salan xwendiye, lê ji ber hin sedemên ewleyî neçar bûye ku sala dawî di 2017 de bawernameya xwe ji Zanîngeha Firatê ya bajarê Hesekê werbigire. Kasanî helbestê bi zimanê kurdî dirêse, her wiha jî ew di vekolîn û gotaran de mijûl dibe û di kovar û rojnameyan de belav dike wek Rojnameya Kurdistan, Rojnameya Bûyer, Rojnameya Ronahî, Kovara Welat û Kovara Nivîskar. Ji bilî karê parêzeriyê Kasanî ji sala 2017 ve dest bi xebatên di warê ragihandinê de dike û li êzgehên wek Bûyer FM, Wan FM, her wiha kanala Ronahî TV û aniha li kanala Rojava TV bernameyeke wêjeyî pêşkêş dike. Berhemên helbestvan Gulal Kasanî yên çapkirî ev in, Azadî, Helbest, Reseniya Kurdan û heyîna wan a dîrokî li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê erebî, pêvajoya Kurdan a dîrokî, destnivîsên wî jî ev in, Rola Tirkan di kêşeya Kurdî de, lêkolîn, dîwaneke helbestan, afsane di keleporê Kurdî de. Belê dîsa dem baş mamoste Gulal. Destpêka we û çand û wêjeya Kurdî çawa bû hûn çawa pêgî hev hatin? Wêjeya Kurdî û darasîneke wek dema ku mirov darasînekê dê li ser kurtejiyana xwe ême ez wek kesayet girêdana wê bi liv û tevgera siyasî Kurdî ve ye. Ji ber ku diriya tevgera siyasî û liva Kurdan ji bo ji bo azadiyê û ji bo serxwebûna Kurdan û ev ramanê netewperwerî derbasî nava Kurdan bû. Ji xwe di wê hingê de di wê demê de her tişt li gel Kurdan bi hev re Berawberî hev dimeşiya. Dema ku mirov dibû siyasetmedar yan jî ew ramanê siyasî ê kurdî dipejirand, di wê hingê de mirov bi xwe jî fêrî zimanê kurdî û wêjeya kurdî jî dibû. Ew bû dibû ji erkekî mirov. Yanî xebata siyasî û liv û tevgera siyasî bandora xwe kir ku tu berê xwe bidî wêjeya kurdî jî. Belê, belê ji xwe ev ya weke dibêjî ji bingeha ji destpêka nivîsandin û xwendina Wêjekarî û nivîsandina kurdî bû. Belê baş e. Mamoste hînbûna zimanê kurdî çawa bû? Bi rastî hînkirina min ji zimanê kurdî re wek çîrokekê heye. Ez gelek cara ji ser wek ew dîdarên ragihandinê dema ku çêbûne ya di di aliyê nivîsandina kurtejiyana xwe de ev çîrok hatiye nivîsandin. Em wek xort em wek lîstika topê li gund de hebû. Di lîstikê de ji ber ku hinekî ew nezanî di nav destpêka xortaniya mirov û zarok lîstikvana wilo tune bû. Ez û yekî em li beramberî hev hatin ew ji ji qeweta wî ji hêza wî nake lingê min şikest. Ji wê ji wê sedemê ez li malê rûniştim ez pêrgê bûm. Darê piştî ez raziya a ez mam dirêjkirî derdora dor du meha sê meha bêhtirîn jî. Di wê hingê de ji xwe em dizanin ku ev navgînên toraya civakî û ev televîzyon ev tiştê wisa ne bi vê hawayî belavkirî bûn. Tiştek li ber dizê xwe nedî ji kovarê kurdî pê ve. Peyda bûn li bawa mal hebûn kovar. Belê. Ji ber ku me got tevgera siyasî girêdayî bû bi nivîsandin û meselê wêjekariya kurdî ve bi hev re dimeşiyan. Kovara Stêr hebû. Gulîstan hebû lê ê bêhtirîn bala min dikişand kovara Stêr hebû. Kovara Stêr bi xwe jî tê de romanek a bavê Nazê hebû bi sernava Çiyayê bi xwînê avdayî bi zimanê kurdî bû. Ji xwe ew jî Rezoyê Osê ez dibêjim bi alîkariya wî neke hatibû wergerandin ji bo kurdî. Zimanekî hesan bû. Çîrok çîrokê gundewarî keleporî jî tê de hebûn. Li gel wênakê wek şepêleke siyasî jî di destpê de damezrandina şepêlek siyasî jî hebû di hundiriyê romanê bi xwe de. Romanek baş bû. Belê. Ew ya nêzîkî jiwariya me di wê hingê de bû. Ew tevgera partiyek siyasî bû destpêka damezrandinê û kar û xebata xwe dikir û pê re jî çîrok hezkirinê jî hebû. Ew heye û di aliyê ziman de ji xwe xurt bû. Baş bû yanî em bibêjin di gor wê hingê gelekî baş bû. Belê. Ez dikişandim ku ez bixwînim. Ew ew roman bi zimanê kurdî li gor ew hijmarê li ba min min temam kir xilas kirin. Ji bilî wê jî çend nivîskarê dî hebû tê bîra me Konê Reş tê de nivîsandî bû. Berzo ev nivîskarê me ê ku îro mamosteyê me ne û temenekî baş di aliyê belê. Ji xwe Arezû Osê dilovaniya Xwedê li giyanî bê û ê mayî jî bi rastî jî xebateke û kedeke wa baş mezin di aliyê zimanê kurdî de heye. Ji wê hingê ji xwe ez fêrî zimanê kurdî bûm bi rastî ew ew bûyera hanêkê bû sedema ku ez fêrî zimanê kurdî bûm. Elfebeya kurdî bi xwe di wan di wan kovaran hebû çawa tu xwe fêrî Îca li wê hingê de piştî wê bûyerê elfbeyeke bi xwe taybet derket Osman Sebrî. Belê. Wek elfbêtik hebû, pirtûkeyî çarleheng hebû. Ew bêhtirî em dikişandin ser ziman de yanî di wê demê de ew bû, pirtûkxana me ew bû. Te xwe bi xwe te xwe hînî zimanê kurdî kir. Belê em behs bikin di heyamê destpêkê de çi bandor û ya kê bêtir li te hebû mamoste? Destpêkê de wek bi rastî Me gelekî guhdarî Şivan Perwer dikir. Muzîk muzîk beşek. Muzîka ne wek wek muzîk. Şivan Perwer wek stranê wîna stranên şoreşgerî bûn, stranên bi rastî jî gor wê demê gelekî bandora xwe li hiş û mejiyê me kir. Em ez xwe kişandim wê ta aliyê helbesta Cegerxwîn. Mana ji xwe bêtir helbestên Cegerxwîn. Bele helbestê Cegerxwîn in. Helbestê Cegerxwîn jî ji xwe em dizanin ku ew şoreşek ramanî civakî ji bo Kurda ye. Ji xwe ez dibêjim belkî ti hunermend jî mîna Şivan Perwer nikarîbû ku wî hest û hêzdariya di hundirê helbesta Cegerxwîn de dakire. Bi dengê xwe, bi şêwazê xwe û bi huneriya xwe a herî Payebilind. Belê şiyarbûna hestê netewî demek ke em bêjin gelek alî hebûn bandor kirin ge ev şiyarbûna hestê netewî li ba te biveje. Yan tiştên din jî tu dixwazî bêjî. Ana di hestê ariya hestê netewî de ji xwe weke me got tevgera siyasî, partiyê siyasî di wê demê de xurtbûnek hebû, daxwazîk hebû li gor ew karê raz veşartî ji em dizanin ku hemû tişt qedexe bû di aliyê Siyasî de, di aliyê zimanê kurdî de hemû tişt qedexe bû. Hemû tişt veşartî dibû. Lê dihat kirin ji aliyê şoreşgêran ve, ji aliyê xebatkaran ve weke min gotî jî hin xwendin jî hebû, guhdariyê li stranê netewperwerî hebûn. Belê. Belê. Ji xwe te dest bi helbestê kir ka em li helbestekê guhdar bikin. Helbesta Xewnek seqemî. Kerem bike. Xewnek seqemî di baweriyan de bû, di arîna hêviyan de bû. Spîndarek bi agiravê re dijî. Wêrekan bi hêrzeke lawaz di naveroka xewnê de. Hêlînek ji awiran ava kiribûn. Bi agiravê serê tîran dişiştin. Bin sîwana dara duriyan li benda nêçîreka sergêjekî diman. Lê aso awirin giran giran diyar kirin. Niyaz bi bînefişkê li dû wan dikulkulî. Cerdevanan lotik dan, zam dan zixtê. Dilsozan birîn pêçan. Bi tîna biratiyê di himêza dayikê de vehêsandin. Agir gûr şandan, çek hildan, ronî û şewat bûn bira, zanbor mane lîs. Bayê kur mitêle, balgehek kevir e, şevên reş tarî, awazeka strayî, bi hevîrtirşekî zûha. Xewn di hestê wan de bû guroveka paldayî ji arê pîroz. Kedxwir di çavên xwe de radikirin. Ciwanî ku xweş mêr di şevînê de bendewar in. Di jêzemîn û xeşîmeyan de hûçik vedimalandin. Gulî dihûnan, pî û pêngav dihejmartin. Di pîvan, berdan, bi şeqepêlî li taristaniyê, hovîtiyê, li koletiyê gev xwarin. Hêvî û xweze terve bûn. Mirov girnijî piştrast ma, rastî bû bersiv, serrast di bin çiv xewna qerimî şabaş û ohiyan li ser pêsîra dayikê pakrawan nevist, man şadî û geş çê xewneke xweş. Her hevî. Diyar e tu bi gotinê xwe gelekî wilo hevokên te tu lêm qatenên. Çawa wilo derdikevin rêz dibin. Belê bi rastî jî eva ji xwe karê ragihandinê te îcar ana bi erebî dibêjî ew mexaric el hurûf eva giring e ji mirovê pêşeşvan re. Ji bilî minakê jî ji xwendina helbestê divêt ku Ew ê guhdarî te dike, divêt ku zanibê tu çi dibêje. Dema ku tu xweşik ew gotinê tu bi lêv dikê ta ew mirovê ku li te guhdar dike ger wateya gotinê nizanibê jî lê tê digihe li gor rêzkirina peyvan digihe wê wateyê ku mebesta te ji wê jî. Helbet şêwazê xwendinê rola xwe dilîze. Rola xwe dilîze gihandina hestê helbestê. Gihandina gotin bi awayekî rastir. Helbest wextê bi şêweyekî nexweş bê xwendin dibe ku wateya helbestê giştî negihê kesê ku guhdar dike. Belê divê ku mirov mafê wê bigihê de. Pirsgirêkek me di vê derbarê tune yî mamoste Gulal. Pirsgirêkek me di vê derbarê tune yî şêweyê xwendina helbestê bi giştî li devera me. Xwendina helbestê. Xwendina ev her ser ser helbestvan dibînî. Ana bi rastî jî dema nivîsandin bi xwe ana dema ku tu bêjî yekî ka ji min re binivîsê ne te nas kir di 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 hevokan. Li gor nivîsandina dema ku dinivîsê tu dizanê ku karînî wî helbest nivîsandinê çi qas e. Belê. Di baweriya min de jî ew şêwazê vegotin dema ku mirovê helbestvan helbesta xwe dibêje tu bi xwe jî tu digihê wê baweriyê ga ew helbestvan gihiştiye kîja asteyê ji xwendina helbestê û ji naveroka helbestê. Belê. Asta helbestê û şêweyê xwendinê ez dibî qey ha Ji hev judanên dibe ku helbestvanekî baş binivîsîne lê baş nizane helbesta xwe bixwîne. Aha, tu dibî belkî yekî wisa bi edayê wî yanî. Eda mebest jî. Ev ya rast rast ev jî heye. Ana car jî heye helbestvan niha da pir helbestî wa xweş in lê eda wa tune. Ev jî heye. Na nayê xwestin helbestvan li ser vê yekê kar bike. Ge eda xwe jî pêş xe. Îro îro roja îro helbesta nûjen Helbesta Rûşer ti çawa helbesta xwe bigihînî guhê helbestvan. Ana mirov ana wek îzaa wek dezgeh dema ku ti yek ji mercên ku mirovê pêşeşvan di hundirî radiyê de divê dengê wî. Ew dengî xweş bê. Da ku ê guhdar cankêş bê jê re. Guhdar lê bike. Ew jî wilo helbesta nûjen dema ku mirov bi şêwazekî xweş û hesan û bilêvkirin li xweşiya guhdar jî tê ew Helbestê xweştir dike bawer e. Mamoste Gulal helbestvanekî taybet heyî tu pê bandor bû hetanî tu berê xwe da helbestê. Belê. Kê? Ew piştî demekê ye dema ku me helbest nivîsa piştî demekê ez bi ew nenas kiriye ser Ferîdê Ferîdê Cizîrî. Belê. Ez bi rastî Mamoste Ferîd. Min dixwest suretî na ger ku ku hevalê me karibe suretî derxin baş e. Helbesta nûjen min dinivîsand. Hin caran jî wek helbesta resen bi şêwazê em negihiştibûn wê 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 naskirina ku helbesta kurdî Pêlawazê wê hene, deryayê wê terizûkirî ye û li ser bara tê ava kirin. Dema li bajarê Hesekê ava piştî demek dûdirêj piştî ku ez fêrî ziman bûm û dereha nivîsandina helbestê Ferîd Cizîrî me nas kir. Rastî jî ji vir ji radyoya bûyer ez silavê xwe jê rê dikim. Belê em jî silavê xwe dikin. Temenekî dirêj jê dixwazim bi hêvî me ku her bi Jiyaneke xweş û tenduristiyeke baş bijî. Mirovekî pir li ser xwe westiyaye di aliyê ziman de, di aliyê helbestê de, di aliyê bi taybet jî helbesta Malayê Cizîrî. Ji xwe ême bi xwe ez û yekî dî hebûn, camêrekî dî hevalekî min, em diçûn balê paşê ew sekiniye, ew rawestiye ez çûm. Te berdewam kir. Hefteyê carekê du cara ez çûm balê wek ez herim cem mamosteyê xwe ku îro diçin Ew salên bêtir kîjan sal bûn mamoste? Heme bêje di di salê 2000 û dest pê kir. Derdora ez baş pêrmam derdora du sal sê sala ez pêrmam rastî. Hefteyê di çûba û lê cara cara ji hev dûr diket. Wîna ji xwe tîpê Melayê Cizîrî bi erebî bû. Bi rastî dema ku min dixwend ez pê leng dibûm. Ket şikest. Ew ya baş zanîbû bixwînê. Ji me re dixwend û şirove dikir. Cardî me dixwend û me şirove dikir. Ev ya bandorayê li ser gelekî heye bi rastî. Ez weke dibêjê ez dibînim ew weke dibêjê ew mamosteyê min e. Ê wêjekariyê û nivîsandinê û helbestê. Demek xweşiya helbestê piştî nivîsandina helbestê li bade çêbû dema ku Mamoste Ferîd Cezîrî helbesta klasîk, helbesta Melayê Cezîrî ji te re şîrove dikir û li xweşiyayê bêtir li ba te hebû bandora xwe kir gi tu bêtir helbestê ca bixwînî. Ewîna carekê carekê çend helbestê xwe yê nûjenî bi jêr nivîsandin. Tiştê ji min re got ku Ku helbesta te dagirtî wek wek sawîr, wek xeyal. Xeyalê te xurt e lê bêwêjê te zeîf in. Divêt ku mirov mirovê helbestvan, mirovê nivîskar di aliyê çandeyê de baş xurt be. Divêt ku bengeha te a helbestî, wêjekarî baş hebe ji bo ku helbest ne tenê rêzkirina gotina ye. Belê. Divêt ku ramanekî kûr tê de hebe. Belê. Divêt ku bi wêjne dagirtî hebin. Ew afirînerî divêt tê de hebe. Divêt ku ew cankêşî tê de hebe. Divêt ku dagirtî wêjekar be. Divê helbest divê wêjekarî be. Belê ji bo mesela bi wêjekarî xurt bibe li ba helbestvan divê berê xwe bide çanda xwe destpêkê di xwe pêş bixe li gorî mamoste Ferîd. Mamoste destpêkên te fedyok bûn yan asta wê hebû li gorî nerîna te? Bi taybet bêguman akîd. Dema ku mirov dibîsê ji xwe ana ana em vegerin ana em vegerin salê 80 notî. Zimanê Kurdî qedexe bû. Belê. Ta Newroz qedexe bû. Belê. Nas kir. Pirtûkxaneya Kurdî tune bû. Yani belkî pirtûka ji te ji vir anîbana yek te ji vir anîbana ew jî bi dizî dihat belavkirin kêm bû. Belê. Pirtûkxaneya Kurdî pir kêm bû. Ne wek niha. Û ji xwe dema ku wek mirovekî ji neyîniyê ji netiştekî yanî xwe bibêje ka ez ê xwe ava bikim. Xwe ava bikim. Erê. Ka yanî Wek mirovekî tiştekî yanî zimanê kurdî zimanekî qedexe bû. Qedexe bû yanî dê û bavê me nizanîbûn ku ku zimanê kurdî zimanekî ê nivîsandinê ye jî. Bêhtirîn bi taybet ê giştiya milet. Dema ku tê bîra min cara yekem ez derbasî partiya yek hevgirtina galerî Kurd Sûrî bûm di civakê de wek ji xwe tê astiya derbasbûna partiyên siyasî hebû. Rapor min dît ê ê berpirsê me bi zimanê erebî dinivîsand. Ê bi rastî min gotiye min got mamoste ana ez tiştê zanim zimanê kurdî heye. Em çima bi zimanê xwe nedivîsînin. Got ez nizanim bi zimanê kurdî binivîsînim. Ê min jî li gor zanebûna xwe min tîpê ere tê bîra min cara yekem rapora siyasî min nivîsand. Hemû bi tîpê mezin min nivîsandin. Ê latînî. Ê latînî hemû tîpê mezin. Hemû gotin bi tîpê latînî. Tîpê latînî ê mezin me nivîsand. Yanî ew dengêr û nedengêr hemû bin guhê hevdû diket yanî. Ji ber dibistan tune bûn ana îro ev nifşê me nuh jin ana dimêzênê dibistan hana. Derfetek dest dest devera me ketî rastî. Yani televîzyon bi dehê televîzyonê me û radyoyê me çêbûna û ji xêra roj dema li ser asta Rojavayê Kurdistanê Kovara Stêr hebû. Gulîstan hebû. Ez bawer dikim belkî yeka dî jî hebê Gilawêj Gilawêj hebû berê ji xwe ev tenê bû. Belê. Ew jî belkî her di her weke dibêjê ya belkî salê du car sê car ya derdiket ya derdiket. Erê demsalî bû. Demsalî bû werzek bû. Her werzek yek derdiket. Niha bi dehan kenalê me çêbûn, radyoyê me çêbûn, dibistanê me bi zimanê kurdî şagirtê me fêr dibin, pirtûk peyda dibin, pêşengehê me çêdibin. Lê nizanim çiqasî em em vê derfetê wilo qezenc dikin. Ta çi re deyî? Nizanim em qezenc me vê derfetê em hez gelek yanî nizanim. Em bi ketina warekî yanî bi rastî jî Ji aliyê zimanê kurdî ve bi rastî jî pir pêşketin çêbûye, di aliyê kêşeya kurdî de pir pêşketiye. Di îro di mezelê de li ser dikeya navdewletî kêşeya kurdî tê danûstandinkirin û li ser ser miletê kurd tê axaftinkirin. Belê ji xwe sembola berxwedaniya kurd kurdê Rojava li ser asta cîhanî jî belav bûye. Mamoste wek kurdê Rojava guhdan bi bi zimanê kurdî niha bêtir heye. Em dibînin derfetek bi dest me ketî lê em li gorî wê derfetê em guh didin zimanê xwe. Bêguman na. Ne Li gorî wê derfetê na. Asta tê xwestin em guh nadin. Erê bi rastî. Bi rastî ev ya qelsibûneke ev ya jî qelsibûneke di civaka me de ku îro hezkirin ji zimanê kurdî re ne li gor derfeta heyî. Heye hezkirin heye lê ne li gor derfeta heyî. Derfetek dîrokî rastî. Û bi rastî ev bi xwe jî ev ya kêmayî ke ana roja îro Gelek kêmayî hene di hundirê zimanê kurdî de sedema nakokiyên di nav aliyên siyasî de ku bû bandoreke nearînî li ser vê yekê kir ku ta roja îro lêvegerek komalgehek ji bo zimanê kurdî tune ye. Ev heye jî sedemek ev heye sedemekê ku ziyanê dikene zimanê kurdî meyze dikî gavatî ana berî bikevrin stûdyoyê me got ku Çend kesayetan li ser filan helbestî nivîsên din re şêwazekî ji ber ku ta roja îro komelgehek ji bo dana heva û verankirina zimanê kurdî ta roja îro tune ye. Ji xwe girtina zimanê kurdî jî bûye pirsgirêkek pir mezin di nav civaka kurdî de. Ev hemû weke dibêjî ev kiryarên hana dibin sedemê neerênî ku bandora xwe li civaka kurdî jî dike. Tê dibînin nakokiyên siyasî bandora xwe dike gi asta me yê zimanê kurdî di astekê bimîne komelgeh çênebin. Bêguman. Çareserî çawa ye? Ana ana çareserî çareserî gerek e di baweriya min de ana hemû hezkirê zimanê kurdî, hezewêjên kurdî, ew wêjekarên kurd, ew mirovên ku Xebatek ku wan dûdirêj heye di aliyê kedawayên wêjekarî de komelgeheke xwe bi taybet Xwe bidin hev û komelgehekê çêkin. Ew jî wek ana cara bi rastî jî divê jî mîsaliyet e weke dibêjî tiştekî ne jîwariyê ye. Ji ber ku her karek û xebatek tê kirin divêt ku serwerê wê hebin. Divêt ku sîstemkirî bê, rêxistinkirî bê. Ji ber wisa jî ew avakirina komalgehek bi taybet ser asta Kurdistanê bibêjin çê bê ev ya bi rastî jî pir zehmetî hene. Ji xwe em dixwazin roja îro ser asta. Rojavayê Kurdistanê bi Bi kêmanî ser parçeyekî ser asta parçeyekî. Bêjin îro zanîngeha Rojava ye. Zanîngeha Rojava ew kesên îro di zanîngeha Rojava de dixebitin wek zimanzan wek ew îroje îro gelek kedkarê me yê ziman hene bi şêwardariya wanekî konferansek berfereh çêbibe. Ji bo vê komelgehek ji bo zimanê Kurdî çêbibe. Belê. Em vegerin dîsa li ba helbestê wêje. Gelo berî helbestê mamoste tiştek din roman, çîrok te nivîsandî yan na? Çîrok weka dibêjî pir kêm min nivîsandiye lê bêtirîn helbest min nivîsandiye û gotar. Û lêkolîn helbet? Lê ji xwe erê lêkolîn ji xwe ew ye pirtûk e. Mamoste nirînek heye dibêjin dema nivîskar di nivîsandina roman û çîrokê têk diçe berê xwe dide helbestê. Ev çi nerîna te yê? Ev ez tiştê zanim berva jî vê gotinê. Dibêje Wilo jî tê gotin. Tiştê ku bixwendî dibêje dibê ku di helbestê de dişke û têk diçî berê xwe dê roman û çîrok. Tu dibînî ev ev nerîn ne ne cih. Na yanî bi rastî anha ev gotina ku ji mirov kirî helbestê nê berê xwe dê çîrok ya mirov kirî roman nê yanî ji xwe ana destpêka mirov nivîsandina mirov de ji ber ku Nivîsandin bi xwe bi hest ve girêdayî ye. Hest bêhtirîn jî aliyê derûnî û girêdanayê bi dil ve ji xwe destpêka mirov dinivîsîne mirov xort e. Belê. Bêhtirîn berê xwe dê helbestê. Belkî ew bêhtir bêhtir jî giraniyayê hebe. Dema ku ji helbestê nerazî bî berê xwe dê çîrokê û romanê. Ev wek Tê gotin lê tak ji asteyê ti weka dibêjî ew serjibêriyên fermî çênebûne. Lê her wiha her mirovê ku di wêjekariyê jêhatî dibe dema ku berê xwe bidê wêje romanê baş bê, çîrokê baş bê lê her tişt jî pîvan û pîverê wê hene. Belê ez îja pirsekê dibêjim. Aha bêje. Ew qasî. Ya te mecalê nadê min avê jî vexwe. Na kerem bike mamoste. Na na kerem bike ez hinek. Îca em bipirsin ew qasî nivîsîna helbestê gelo hêsan e ku helbestvanê me jî pir in. Belê. Ê baş e bar pir bin. Mala Celadet Bedirxan di pirtûka xwe de ku nivîsandî gotiye hêviya min ji her kurdekî heye ku di hevokê kurdî binivîsînê. Cara hine dibêjin dibê wela ev di wê serdemê de bû, di 32 de bû, di 30 de bû, di wê çaxê, di wê demê de ku zimanê kurdî gelekî qels bû, tune bû di rehanê. Ê min di baweriya min de gereka derfet hebe û bi rêdan jî hebe û gereka mirov jî piştgiriyî bike her mirovekî bi helbestê binivîsînê, çîrokê binivîsînê, romanê binivîsînê, bere binivîsînê. Lê helbest hêsan e ku ku pir in kesên ku helbestê dinivîsînin yan gelek kesê derdikevin bi xwe ne helbestvan in Firzan. Ana dawî de weka selfa berê li guda digotin gowerbêjkirin. Ne? Yanî dawî de di dawî de mirovê ku tiştekî ne pêkan bê wê tê de qels bê. Wê bê xuyanî kir. Wê qels bê yanî ew ji xwe re dike. Ev ez dibêjim ha ez derîna min de ev ne ji erkê min e û ne ji erkê te ye û ne ji erkê kesên din e Be filan keso ya filan kesê bernanivîsênê. Bere binivîsê. Ji ber ku yanî anha xwezaya Kurdistanê çiqa dewlemend û zengîn e, wisa zimanê kurdî zengîn e. Zimanê kurdî, toreya kurdî gencîneyeke zêrîn e. Têra hemû helbestvan û nivîskar û Her kesekî ku bixwaze bi şêwazekî binivîsê bere binivîsê. Lê berî binivîsîne nayê xwestin baş bixwîne, baş ji rengê nivîsîna ku bê binivîsîne zanibe. Bêguman ana tê çawa ana mirov mirovekî bixwaze bi helbestê binivîsêne helbesta ana bêjin yê ku ez ê bêwela helbesta resend nivîsênim. Ê de baş e helbesta resend nivîsêne Dem ne ew dema berê ya. Bêjin wela tîpa dengdêr divê li miqabilî hev bê. Na. Îro lêkolîn çêbûne û terazûyî û ew pêlawazên kurdî hatine xuyakirin. Derdora 140 pêlawazê kurdî heye. Tu karê ji xwe re li gor walakê tu binivîsênê. Ji xwe ev jî weke dibêjî rahênan jî re divê. Yanî yekî em bibêjin wela bi terazû û zehmet e û mir dernakeve û derahanê. Divê tê dema ku dixwazî helbesta klasîk bivîsî divê tê li gor wan pênasî bivîsî. Ji xwe helbesta nûjen jî ew jî pîvanê wê ne hene. Helbet. De ka min li helbestekê ja guhdar kin? Ev ê helbesteka şoreşgerî. Dayê. Serêkaniyê berxwedan. Wek bagera nûjen qurmê te dê rakim, zû lerizî tirsok bi dojehê şakin. Destan vemalin zû van zemleka badin, bagera agir hat bertal felişandin. Wek bazê arperî em xwedanê xak in. Xwezyarê aşîtî kavî barî rakin. Şêrzadê horî ne em ê agir dadin. Qada me pîroza bostekê jê nadin. Penda rewêjan hûn çima win guh lê nakin. Sernixûnî bes e bi biratiyê bakin. Ji bo doza Kurda li ser hevdu nadin. Vîna Poladî hat ji kok hilkêşandin. Neviyên Mîtanî ne bi koletî nakin. Neviyê Deyok in em orkêşê avakin. Cerdevanan xwestin zêde gava radin. YPG rê neda lehengên azad in. Ava tal û gendî tev kaniyê nakin. Yekîtiya gel çêbû cihindî azakin. Her hebî. Belê mamoste Gulal. Felsefe û şêwaza Gulal Kasanî ya nivîsîna helbestê çi ye? Bêtir felsefe. Ji xwe şêwaz bawerim tu bi her du rengan dinivîsînî. Belê. Erha car caran hin ji dost û hevalên me dibêjin dibê ku şêwazê te dinivîsênê nexuya ye. Raz e. Bi rastî yanî ez bibêjim anha wek stîl bi ji xwe re kiriye şêwaz ez ê bi vî rengî binivîsênim bawer im ku ew bi xwe nakeve wê bala min de yanî. Helbest li gor ku tê ez dinivîsênim. Ana birkî hevala me helbestvan hena hefteyê helbestekê dinivîsênin. Kirine wek kar ji xwe re. Ê bi rastî helbest ew bi xwe. Niha cara jî tê ena ma berê min studyo me got dema Ehmedî Ferahîdî bihûr nivîsandin mane bihûr ji helbestê derket. Ne helbest ji bihûra derket. Di baweriya min ê min bi xwe ez ez wilo me nizanim belkî kes her kes wek Nerînin. Herekî helbest me dehf dê bi ser nivîsandinê de. Helbest. Got helbest ne wê ez nikarim binivîsînim. Wek felsefe mamoste bêtir. Yani bi rastî ez bêhtirîn balkêşana ramanê kûr wêne. Ez bêhtir ez wilo ez wisa ez gelek cara bi şêwazekî neyekser ez wateyekê didim. Sembolik bêtir. Karê bêjî sembolik dema ana ana nûjenkerî dema helbesta nûjen pê tê bê sembolîk. Lê helbesta klasîk bi xwe erê te rast ana te dibêje te rast kir. Lê ew bi xwe jî ara cara jê mirov gotinê mirov xuya ne filan filan ev gotin haz wisa ye. Lê ew bi xwe ramanekî dikişênê. Te ramanekî dikişênê belkî ramanekî olî bî belkî ramanekî metafîzîkî bê ramanekî girêdayî bî bi jiwekariya dendurê jiwekariya bi xwe gotinê dijiyan dikî. Belê, cîhokariya devera me û ya dema me. Cara jî bi xwe bi şêwazekî ez bi xwe dixwazim ku tiştê di hundirê naveroka xwe de nedim xuya kirin. Ev jî ev jî bab heye wek wek Ne gelekî eşkera be. Ah. Rast kir. Belê. Em biçin behsa lêkolînan bikin. Gelo çima te berî xwe da vê beşê zehmet rastî lêkolîn? Bi xwe tu carî jî bi rastî wek behs û lêkolîner weke bibim lêkolîner yan ez di aliyê vekolîstê de kar bikim bi rastî jî ne bala min dibû. Ewa jî wek çîroka wê heye. Grûpek ji ji xwendekaran li dibistana bêjin a mutefewqîn a pêşketî li Hesekî. Ji nava jî lawkê me Raman. Belê. Raman ana doktora tib tib dixwînê. Belê slavê min. Doktorê dixwînê. Vegeriya malê go go baba îro mamosteyê me dibêjê dibê Bratoriya Mîdî yanî Mîdya Bratoriya Farisiyê bû. Û bi rastî jî di hundirê dersa bi xwe a coğrafya de ez bawer dikim wisa danîbû. Ê min got rabû min jî ji xwe re bi rastî ev ra di destpêka ev astengiya Sûriyê bû. Ew wek wek ez bêjê piçikî azadî di herêma Hesekê de çê bû. YPG destpêka yê de bi hûn herême girtibûn. Ji xwe taxa Miftî û Salihiyê di bin destê YPG'ê de bû. Navendên partiyên siyasî Kurdî jî bi azadî vekirin. Min got ez ê wek xelekekê, wek weke panelekê, wek muhaderekê ji wan re çêkim. Min li ser Împaratoriya Mîdî weke behsekê min çêkir. Ji xwe pirtûk li ba hebû bi rastî. Pirtûka Diakonoff ew lêkolînekî Rûsî ye, baş li ser Împaratoriya Mîdî axiviye. Muhammed Emîn Zekî hebû, Cigerxwîn hebû. Mînoriskî li bam hebû. Çend pirtûkê dî ê dîrokî li bam hebûn. Min ji wan wek wek muhaderekê ji wan çêkir. Ew panela ha dema ku min da ê navendê navenda Ehmedê Xanê a Partiya Yekîtiyê bû gotin mamoste çima em em vê panela te em pêş naxin. Bi rastî rabû çawa bû bû wek Ew ecîza ew amorek anîn pê xerita Kurdistanê ew nexşeya Kurdistanê bû û li ser hinek şirove hebûn baş baş xwendekar jî hazir bûn min ji wan şirove kir derdora du muhadiran tê de bi rastî wilo hevalekî min got ana çima berfireh nekê vê lêkolîna xwe bike behs baş bike û fireh bike bikire behs piştî min pêşwa kir got yanî em bikin pirtûk ji xwe bikin pirtûk çêtir e yanî. A bi rastî 2014 de min dawî Ji wê çavê dest bi karê lêkolînan kir, xebatê lêkolînan. Bi rastî wilo sitfe çêbûye. Îca xwendina min ji ji Diaganov re û Minorsky û Lazaryev hebû. Gelek pirtûk baş pirtûk li ba baş min xwendin bi rastî û pirtûka wilo biçûk çêkir. Ev wek wek dibêjî zanyarê baş û tê de jî hin nerînê xwe min dane xuya kir hinek jî Belê. Mamosta em behsa karê te û ragihandinê bikin ji xwe wek ragihêner jî çawa ev kar dest pê bû? Bi rastî karê ragihandinê jî ew jî wek ji xwe berê me di kovarê kurdî de û rojnameya rojnameya kurdî de hinga bûyer hebû berî berî ez dest kir karê ragihandinê kim rojnameya pêşî a ku tê de belav kir bi şêwazekî azad ji xwe belav bû ya jî er ronahî bû rojnameya ronahî û paşê bûyer. Bûyer jî baş me tê de nivîsandin. Paşê welat hebû, kovara welat baş tê nivîsand. Lê karê me û xebata me di hundiriyê radyoyê de bi rastî piştî ku min sendîqeya a parêzeran a muhamiyan min navê xwe tomar kir û karê ragihandinê jî pêre pêre pêr çêbû. Ew jî ez carekê bûm mêvanê Slavê min jê re hene Şivan Temo, mamosta Şivan Temo. Slavê min jê. Radyo wan FM kar dikir ez mêvanî ne. Danûstandina me bi ware bi mamosta Abdurrahman Xelo re ji xwe gelek slavên cîr hene ewa mamostayê me pêşî di aliyê ragihandinê de tê de xebata kara xwe kir bi rastî. Belê mamosta niha programek te heye bawerim li ser kanala Rojava TV. Rewş û Bîr bernameya Rewş û Bîr. Belê Rewş û Bîr ev bername ji kengî û çi babetên tu behs dikî di vê bernameyê de? Ji kengî de ev derdor re bêjim belkî du sal çêbûne ez bawer dikim du sal çêbûne. Berdewam ev bername ji du sal. Belê. Ji xwe heftanê heftana careke roj xeleka pêşembê belav dibe. Belê. Û mijarê nakê mijarê na bi rastî jî bêhtirîn çandeyî ne. Carna zagonî ne, carna ramanî ne, felsefî ne. Û carna jî di nav re nav re siyasî jî ber ku em ji dûrî warê siyasî em dûr nakevin. Belê peyama Gulal Kasanî dixwaze bi riya ragihandinê bêje çi peyam? Peyama me ez dixwazim ku em hez hevdû bikin. Hezkirin. Hezkirin. Ana pirsgirêka me Kurda a herî mezin di nav me de ku dihêle ku timî derzbûn di civaka me de hebe û jevketin hebe û neyekbûn hebe ji ber ku hezkirin di nav me de tune ye. Em ji hev hez nakin. Belê em hez hevdû bikin kîn û kîndariyê ji hundirê nava xwe rakin. Belê. û em hevdû bipejirîn, qebûl bikin. Bavo, em dibêjine dijminê xwe çima win me qebûl nakin û em bi xwe bi xwe hevdû qebûl nakin. Belê. Ev bi rastî bobelatek pir mezin e di nav me û bi taybet jî siyasetmadar û rewşenbîrê me Kurd e. Ya ev ev şêwazê em lingê xwe bidin ber hev û em hevdû. Dav din ser davê de û em hevdu bidin erdê, em dev ji wê şîwazî berdin. Belê mamoste bawer im dema me jî gelek nema em li helbestekê guhdar bikin. Belê. İnsan bi helbestek wê derfet hebe ez dua bixwînim yan yek Ka bixwîne. Azadî. Belê. Vînek ji kevçika dil e. Aryanek jê dibişire, dibirise. Avdaya hêza canê pakrawan. Perdeke rengîn alandî ser mil. Xelat kir bûkeke bi bejn û bala. Azadî. Azadî bi dergehê sor bihuşta siwar e. Bergeha bêwar e, çareya bêmar e. Erê, di dil de şiyar e, komireke pirreng ar e, dikele bi badana zevlek e. Nave min re gel xelmaşa nêçîrvan e. Hev disincirînin pizot, tîn didin, revîn didin, li kotek bi gef in. Xûn e, vejîn e, kulîlkan ji bin latan hiltîne, dilîlîne, bi qoş û beza şeyê resen deman dihêre, dikudîne azadî. Ber oxirê piştê didê felekê. Ji taristaniyê ronî diafirîne azadî. Her hebî. Berhema te yekem jî azadî bû. Belê. Ka helbesta din jî em lê guhdar bikin. Ya ku te dixwest Bi rastî bêjî. silavê min ji hemû wa cangoriyên Kurdar re, Belê. ji wan şervanên bi lîmet re ê ku senger û sînorên Hemû herêmên Kurdistanê diparêzin li seranserî Kurdistanê. Bi taybet li Rojavayê Kurdistanê silavê min ji wan ji wan berxwedêran re hene. Ji wan û ji xwe silavên bojtiyê li wan cangoriyan hene. Yek ji wan cangoriyan Arîn. Arîn. A ku bû sîmbola lehenga jina Kurd li ser asta cîhanê di berxwedana Kobanê de. Arîn Arîn navek devkin şîrîn Kelmend Aylîn Sohîn Çirîn Azad Arîn Benjev Birîn Firwaz Ferat Cewşa Bazîn Xwîna Zelal dê be azad Miştenûrê Avrû Birîn Arîn nîşana bergerîn, nêvteroran agir gurîn, bin qemoşa jen a zerîn, nazka delal qîza şêrzad. Kînder tirsok xwe ragerîn, fîşlo hatin win arperîn, kaniya kurdan av girîn, pêşmer hatin wan qir kirîn. Êrîş dêwkin wek ba gerîn, marê reşî pişta birîn, wek ajalan kiriya zarîn, arîn şepal riha binyad. Her hebî. Saet xweş mamoste Gulal wisa em digihên dawiya xeleka xwe gotina dawî em ez didim te tu çi dixwazî bêjî. Ez spasiya te dikim û spasiya hemû karmendên êzgeha bûyer FM dikim û ez bi hêvî me ku rojên xweş û geş bi ser Kurda de werin, av tava reş ser Kurda hile û bi hêvî me ku ew derziya di nava civaka Kurdî de û di nava Kurdan de caredî li hev bigire û hêviya me timî heye bi ji xwe bi cangoriyê me, berxwedêrên me, bi wan kesên ku xaka me diparêzin. Belê mamoste Gulal nivîskar û helbestvan Gulal Kasanî gelek spas ji bo beşdariya te di bernameya me Şevhest. Bi vî awayî guhdar bînerên me xeleka me ji Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî bû. Spas ji bo we ta sêşema bê her baş bin bi xatirê we.